Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat. Xweşxal û bextewerên carekayî tir hatine di xizmeta hewayên hêja û xweştivî de ve ji bo pêşkêşkirina xelekekaniya programê derbarê. Evroke me qeza Zaxo hilbijartiye. Li dûr tewerê destnîşankiriyê programê derbarê ku ew jî li dûr baweriyê ye. Erê tu kesekî te bawerî bi şiyanên xwe heye? Erê tu baweriyê çawa dibînî? Hing ji bîner bin ji bo me. Bizanê raw bo çinin welatiyên xelkê Zaxo çine li dûr tewerê vê xelekê destnîşan kirî. Gel me dabin. Tu wek gencekê parêzgeha Duhokê, te bawerî bi şiyanên xwe heye? Wekî çawa? Bawerî, yanî ser baweriyê tu me bavê bizanîn ka het malê de, hen di nava hevala de, te bawerî bi hevala heye ku tu axifnê xwe bo bêjî, te bawerî bi malbata xwe heye, te bawerî bi şiyanên xwe heye, te bawerî bi karê xwe heye. Babet berfireh e. Tu wek welatî Çi peyamekê digehînî? Li dûr tewerê destnîşankiriyê vê xelekê programê derbirîn ku ew jî bawerî ye. Bawerî nisbet baweriyê vî zemanî, bawerî hevalînî nemaye, direw e. Bawerî bi te'da mirovî ya bi malbata xwe heye, ya birayê xwe heye, ya bavê xwe heye, xîşka heye. Yanî ya welê hatî mirovî bawerî bi cîranê xwe nîne. Tu çi dibêjî bi wan kesan gelek cara dibêjî tu min hevalek heye, bawerî ez ê axivnê di xwe bo bêjim. Yanî di nehêniyê dilê xwe xirab bo hevalekê bêjîtin û ew hî heval jî ku kesekê xweştiviyê hey. Barkî ez vê dibînim bi xeletî, yanî ez dibînim ne dirist e. Her tiştekê mirovî hebit bi hevalê xwe bijît ez dibîjim tiştekî hema ne can e û kirêt e. Ma ez çi zanim vê gavê ka çi dilê hevalê min de heye. Belku hevalê min yê hevalniya min diket da xiyanedekê li bike, xedrekê li min biket. Ev tişte hemiyê çêbûnîn hemî jî dizan û xelkek yê Zaxo, Duhokê û Kurdistan xirek hemî dizanin hemî pê agedarin û yê çêbûn jî. Heger te vitin tu hevalniya kesekî bikey. Dervitê çawa bitin, çi şirol def hebin heta tu bişê baweriya xwe pî kesî bînî? Xwedê min heval hebit eger min bit min bariyê pê gel min barî pê nebit ew wekî min bîtin. Taban ku ez dilê min çi tê de ye ez zanim dike çi yê dilê min de ew ew kes ez bijimê merheba ez bi xwe danim wekî xîşk û birayê xwe wekî mala xwe ez hez kem ew jî wekî min bîtin. Bawerî şêwekê nerînî dibe amaje pê bike ku her kesek neşt dibêje min baweriya bi hemî tiştê xwe heye. Çimku vê gavê ew mesele ye ku dibêjin heger vê gavê te kîsekê zêra hebe tu li serî çiyayî dê çi faydeyê jê kê? Çi faydeyê jê nake. Heke vê gavê min bawerî hebin jî min çi palder nebit, min çi tişt nebit ez tê damezixim. Bawerî çi faydeyê te de nîne. Heke vê gavê hek wê baweriyê nekim tecrîbe û bînim pêş çav. Çi mifa tê de nîne kerê bo te bêjim jik. Peyama te çi ji bo wan gencan ku ev ê nebîne cihê baweriya hevalîniyê, nebîne cihê baweriya malbata xwe? Yan jî tu çi dibêjî ji bo wan kesan ku ew kes in heya niha ku mirovî bawerî pê nebîtin? Yan di hinde cara de mirov şûlekî ketin, bawerî bi şiyanê xwe hey xelkek dibêjitê an ev şûleye hosa wî hosa yanî baweriya wî li devî ji dikênîtin. Tu çi dibêjî ji bo wan kesan ku ev ên baweriyê bi şikileke am neparêzin? Bawerî ew ji ser wî kesî dibîne te xwe dişitin wê kesî ew kesê min bawerî pê hebit ez pisyara wî bikim ka ez çi bikim û çi nekim heke ji xwe min bawerî pê nebitin hema rûn û doşkera dilbe min reş kirin çiko ew wî nevêtin ew tişt tê amaje ke bijin me faydê min dabitin ew wî tiştî nabêjit min. Di jiyanê de kesek hebûye ku te baweriya xwe pê nabitin û ew kes nebite cihê baweriya te axiftinê te derê xizbin? Bawer ke heta nûke yê heye bes Berdewam e heta nuke bawerî pê heye û tiştekî normal e. Gelek heval hene dost in menî hindê mirov şêtin ya dilê xwe bo bêjitin bêt parastinê ji şilayî ve lê heke heta nuke çi tiştê wisa çênebûye. Dem baş? Dem baştir û xweştir. Tu wek welatiyekê qeza Zaxo rojanê xwe çawa diborînî? Bi xwendinê ve diborîtin û giştî yanî şên bêjme te cihê me pitir xelkê me yan jî şên bêjme te gencê me jiyaneka rotîniya hilbijartî yan ku jiyaneka wek yek yanî şên bêjme te spêdiyê radibine ser karî û dinivin. Ev a hey. Dixwazim ku guhorîn hebin di jiyanê de. Guhorîna çê dikim bi xwe, xwendinê dixwînim û wekî dî jî li gel hevala dirînim sehbet û evê diheyn, geryanê diheyn. Tu wek welatiyekê qeza Zaxo, Zaxo tu bi giştî çawa dibînî, xelkê çawa dibînî? Rastî xelkekî gelek destvekirî ye û çavvekirî ye. Yanî tu bi çi yekî ve tu wekî mirovê dixwe hest pê dikey. Zaxo ji ku rastî bihên firehiyeka gelek mezin e, xas li pira zêrîn. Yanî senterê Zaxo vîrê ye. Şên bêjim me te Zaxo me ya pirê da niyasîn. Geryanên me pitir bo pirê ne û xelkê Zaxo şên bêjim me te giştî gelek gelek baş in û harîkar in gel her kesekê de. Heger malbata te barî bi te neba tu niha li vî demî li vêr e. Pisyara halê te nedikir? Ekîd eva hey pisyara halkirinê hey ji ber ku dê ku bav hin dê pisyar hebin ku tu çiye dikî ve û li kî ve danûstandin li gel kî ji kesa dike êve dê hebîtin. Belê pa bi şêweyekî dê em seh kinê dê ku bav dê desta ji wê kurê berde te niyê ku bizanîtin kesekî baş e. Yanî dizanîtin ku li ber meselan kitêbxaneyek yan jî li gel gihîte li gel hindek hevalên baş. Li vêrê hindek pirsyar nabin. Belê po eger nizanî ka dê ji te kî ve û ekî dê pirsyar hebin. Hindek kes hebîne di jiyana te de nebîne cihê baweriya te. Her dîsan hem hindek kes hebîne di jiyana te de bîne cihê baweriya te. Ekîd bo her mirovekî giring e ku kesek di jiyana wî de hebîtin ku bawerî pê hebîtin, behsê xwe bo bikitin ji ber ku dibîtin Tu hindek tişta bo bêjî ew rê nîşa te ditin. Nabêjime te kesekî wisa bi tenê mirov ya dilê xwe bo derketin. Ev e nabî te cihekî bêjim te şêm bêjim ku dirustahî bigihîtin peyam. Li vîrê kesek hebîtin mirov behsê xwe bo bikitin û bişê ew kesê di rexneyê li mirovî digirin rexneyeke avaker dê baştir bin ku bi tenê guhdariya mirovî bikin. Hindek rexna li mirovî bigirin mirovî li hinde ciha bisekinînin bêjtin li vîrê tu yê xeletî. Hindek kes hebîne ku te baweriya xwe dayê ku axaftinê te yanî derê xizbine ji cihekî yê tîne. Hindek kes hebin han wek hevalên te tu bêjin baweriya vî hevalî hey şiyanê xwe dê xira bû bêjim yanî axiftinê xwe xira dibû bêjim nehênî xwe xira dibû bêjim. Te baweriya xwe dayê bûye cihê baweriya te û piştî hingê fetreyeke ew kese nemaye cihê baweriyê. Nexêr nemaye ji ber ku min hilbijartineke dirust da kirî. Min ne kesekî wisa hilbijartiye ku ez behsê xwe bo bikim û piştî hingê belav ketin. Min kesekî wisa hilbijartî ku rexnan min bigirtin. Ez pitir li dîfan kesa çim ev ê rexnê li mirovî digirin, rexnê tavaker taban. Hindek ciha mirovî bisekinîn. Ew kesê ku pitir serbor hey mirov behsê xwe bi wana bikitin gelek baştir e ku kesekî vale bîtin. Hindek ev ê ku meselen nebêjime te dan emir ji ber ku gelek kesê teyn Jî biçîk in, belê po aqlekê mezin ê pê ve. Hemî gava bi jî em nesehkinê, belê po mirov dî bi kesekê wisa biçitin ku serbor hebin, her qese ku tu bikê ku bo te bite cihê bawerî ew kes e. Şên bêjime te mirov hilbijartine ku dirust bikitin di vî baredoxî de dê geleka baştir bîtin ku mirov bê hêzirkirin qesê xwe bo kesekê bikitin. Tu wek welatiyekê qeza Zaxo, Zaxo çawa dibînî? Tu rojanên xwe çawa Zaxo de diborînî? Xwedî rojanên xwe em ba sare em rast bûne kî dibêjin ez fermanber im ez ez çend rojan ez çim dewamê sare çim dewamê nîro tê me be fira min dixwim derkevin heta nivêje êvarî sûkê dikin êvarî pêk ve gel hinde hevala cîranan pêk ve diçine mal hema borandina me ev e ye. Te barî bi xwe heye ku tu di vî temenî de li ser vê pirê tê û diçî? Belê ma ne eger mirov barî bi xwe nebe ev kesî barî bi xwe nebe bila çi şola nekit. Her ke her kesek barî xwe be bila şûrê bike. Her kes ew barî xwe neyê bila çi bila nebije ez ê hokîm ez ê hokîm. Madem barî me xwe neyê bila ez wî şûrî nekim ew ê ew ê me barî pê nebe. Ew ê me barî xwe be bila ez wî şûrî bikim. He. Mica bawerî ser bawerî jî mesela te ser bawerî barî heke bike mesela hevaleke dosteke bila heke mirovî baweriya xwe dayê wî baweriya xwe da mirovî mesela gelek tiştê sirrî de mirovî hene çi dibe ez bo birayê xwe nebêjim ez ê bo hevalê xwe bêjim tu hevalê min ez ê bo te bêjim. Nabit ew ê sirrê bibit Keşif bikî dibêje vî wela sadiqî ho got yêdî ho got yêdî ho got vê surê keşif bikî ew êdî keşif bikî sibayî ew zê çavê alemê de kêm bid çunku bawerî gelek e. Tu nabînî gele cara mirov bariya xwe bi hevalekî tînî tên dê axivnê xwe xirab û bêjî tên çi dilê mirovî de di mirov xirêb û bêjî tu ew kes dê bîte cihê bariya mirovê mirov dê bariya xwe pênî tin ta hedekî piştî hingê ew nabîte cihê wê barê dê wan axivtina xirab veguhêzî tin. Bariyê ma dîte wesa ma dîte wesa hinde hevala gelek hevala bo min gote got me gelek hevala me bariya xwe pey nate me me we tişt xwe tev gotina filan xwe got piştî hingê çû ew tişt me hemî wê keşif kirine dev alemekî em çûne dev xelkekî dev hinde hevalê dî bira pa hosta hosta di ba kê bû got wala filan kesî bû me got malê çi dijber me xilas nabin ew ew ne cihê bawerê ne ew mirov bariya xwe ba kesin ew kes ne durist in ew kesên wesa bin. Peyama te ji bo wan kesan çi ye ku ev ên pêl baweriyê didanin? Xwedê ew peyaman bi wan ewil xwe bizivirin, baweriyê baweyeke temam li dev wan hebin. Heger hevalê wan, dostê wan, mirovê wan tiştek li dev sirriyet xwe gotin û bi cihê bawerê bi da alemek, alemek, alemek de ew dê ew ê çavê xelkê de dê mezin bin. Çavê xelkê dê mezin bin. Heke ew ew meselen we nekê ew tiştê alemê kej bi sirr alemê kêm ew çavê alemê de dê kêm bin, ew li dev xwedê jî xwedê jî heşwî nakin. Tu wek gencek welatiyê qeza Zaxo, rojanê xwe çawa dibirîn di nava Zaxo de, di nava senterê Zaxo de, di nava bêjin bi dîmenên pirê? Xwedê destpêkê bi xêr hatina we dikem, destxweşiyê li kanalê we dikem. Xwedê rojanên me her kesekî ji kesekî ferq e, yanî weko ez rojanên xwe bi xwendin û qutabxane û meselen karûbarekê malê hebît dikem. Û dîmenên pirê jî bi rastî pir wekî hemî kes dizanin cihekê kevn e û yê berçav e bo her kesekî heta ji derveyî welatî jî tên seredara pirê dikin û destxweşiyê li wan kesa jî dikin evên çavdêriya pirê dikin yan jî met'emek, gazînoyek tiştek li vêrê vekiribît destxweşiyê li wan jî dikin. Elhamdulillah. Te got ez xwendkar im. Tu wek xwendkarek te barê bi xwe heye ku rojekê madelekê baz bibînî, biçiya kuliyekê yan ku biçiya cihekê dîv dilê te? Xwedê min baweriya bi xwe heye bes axivina min bi wan kesa yê dibêjin şans e. Xwedê ne şans e, dibît şansê te di hindê de nebît ku meselen te tirs hebît. Ev e dibît şansê te kêm bît ku tu madelekê baş bi dest xwe vebînî. Bes eger te bawerî bi xwe hebît û çi tirsa dilê te de nebît û mişkê te yê vala bît ji hizra, Tu dişêyî bersiveka baş li encamên wîzarî bo te hêt yanî. Çi dibêjî bi wan gencan ku ev ê heta nûke barî bi xwe ney ku karekî encam bidetin? Xwedê ew kes dibît arîşeyek yan tiştek bi serî hat bît yan hebît jî barî bi xwe nebît yan jî çi piştevan bo nebin her karekê biket. Ya giring li def min ew e piştevanî li def hindekî dî hindek kesan hebît ku piştevanîya wî bikin da bariya wî pitir lê bêt. Tu wek genc te barî bi xwe heye her karekê bikey yanî her karek bo te bêtin her projeyekê bo te bêtin te barî bi şiyanê xwe heye tu şivî karî encam bidey? Xwedê min bariya bi xwe heye ekîd. Bo hindek tişta e bo hindek tişta ne. Tu wek welatiyekê qeza Zaxo rojanê xwe çawa diborînî di nava Zaxo de? Pêşiyê bi xêr hatina we dikim. Stafê televîzyona Badînan Sat. Wela ma baş e zor elhemdullah yanî wextek baş e xirab nîne û cew jê xweş e û têne ser şola xwe emanya hey heta sê şevê em li verê ne û zuvrîne me. Can bi rêve çit gelek. Hege te barî bi şiyanê xwe neba tu çi heta saet sê şevê mîniye li vêre? Çi pê nevêt ne. Ey bawerî tiştek gelek e bo xwe danî. Yanî vêt vêt mirovî baweriyeke mukim xwe hebit ya baş xwe hebit. Her şûlekê tê de bit ne bes ne bes îla şûlê ticarî bit hemî tiştî lazim e mirov xwe hesab ket. Însan yanî mirovekê mezbût e û baweriyeke baş bi xwe hebit bo her şûlekî da serkeftinê bînit. Carekê ket cara dî div serkevit ekîd. Tu nabînî gelek genca Hizrê ten yanê bo paşa rojê gelek karê ten, gelek projeyê ten. Hinda cara barî bi şiyanê dixwe nîne ku bi şetê wî karî encam bide. Lênan ew kesê dewrûberê wî neşin harî karî ay bikin. Wê bariyê bo çê nakin ku ew bi şetin wî karî encam bidetin. Peyama te çi ji bo wan kesan ku ew kesê mirov bariya xwe jê tînîtin? Xwedê ez çi bêjim ev gencê li vê gavê bi taybet rastî ew ya hey bila her kesekî bariyeke baş bi xwe hebit û em li hêviya wan genca Me divêt ew dûv me de bên û şolekê baş û milet pêdivî wan e û bila bawerî bi xwe hebit. Kes nîne yanî neketî û ne wedî bî. Tu bikevî de tu bizanî di çawa rabî ve baweriyaka baş tu bi xwe çêkî. Gelek cara dêbînî yanî dibêjin ev milet e dê heye wisa bit û barî bi xwe nîne û barî bi şiyanê vê miletî nîne barî yanî bi hêz û şiyanê di xwe nîne ya ji xwe ve dê heye wisa bîte. Tu nabînî ku rojek dihêtin divêt mirov bariyeka temam bide te xwe heta mirov bişêtin nav maliya kurdî biparêzî. Ekîd belê çawa ew tişt yanî ne bawerî bila ji serê xwe derbêxin. Baweriyê bi xwe çêkin. Her hosa nabit. Salet nota de hosa nebû. Nûke ferq e û wê vetir dê ferqtir bit înşeallah. Eya ekîd e yanî. Peyama te ji bo wan welatiyan çi hebe niha bîneriya te dikin? Peyamekê pêşkêşî wan a bike, çax neka baş bijîya wan kesa ku ew kesê heta nûke barî bixwînin. Xwedê hema bo her kesekî û her bînerekî û bila bariya ku baş bi xwe çêkin bo her tiştekî. Mala xwe dat, şûlê xwe dat, miletê xwe da. Bila barî bi xwe hebit. Kes bila nebêjit ez neşêm hov bikim, ne min. Ev tişte nîne û ev taqete nîne ne. Bila hereke baweriyeke baş xwe hebit her tiştekê te dest avê te dê şêkî. Xelkê kî ve? Xelkê Sêwînê me. Xelkê Misibînê. Ha. Belê. Tu Avrika hatiya Zaxo, tu Zaxo çawa dibînî? Zaxo pir xweş e, pir delal e, miletê wê însanî ne baş in. Kêfa me gelkî hate ji Zaxo re. Miletê wê nakê eşqa me ji wa re tê. Însan ne gelkî pir delal in û camêr in. Û em ji xwe re nava Zaxo digerin, em ji Tirkiyê hatine. Kêfa me gelkî tê ji miletê vir re. Û camêr e qedrê me digirin û sagiya me digirin, kêfa me jî pir ji war tê. Eger te bawerî bi xwe neba tu da çi heye Zaxo? Na. Baweriya min bi miletê Zaxo tê. Ku bawerî nehate ez nehatime vir. Ha baweriya min gelkî vir tê. Çi tiştekî we te kir heya bawerî bû te çi bû tu bêya di nava Zaxo de? Ya û însanetiya wa heya. Çawa ji te xayintî nîne. Însane pir baş in ji ber wê yekê. Ha. Peyama te ji bo wan kesan çi ye ku ew kes in mirov baweriya xwe bide tê, tiştê xwe bo dibêjîtin, axivina xwe bo dibêjîtin, piştî hîngê dibînî yanî di axivina mirovî derêxîtin. Daxwina înakê guven vê dê heye. Însan wilo guvenmîşî hevdû dibê zanê xayintî li vir nîne ji ber wê yekê guven vê dê heye yanî li vê dê huzûr heye guven heye ji wê yekê. Tu wek xelkê welatiyê Zaxo. Rojan xwe di nava Zaxo de çawa diborînî? Walla suhalê em radibîn adî têne bazarî şûl û molê xwe diqedînî çîne mala xwe. Hem tu akinciyê Zaxo yî an tu ji derveyê welatî hatî? Ez ji derveyê welat hatîme. Belê. Kî ji welatî tu hatî? Ez ji Holanda hatîme. Ji welatê Holanda. Ji welatê Holanda, belê. Rewşa Kurda li welatê Holanda çawa ye? Wallahî em li wêrê gelek pêkîn. Em Kurd e yanî em nematekî Kurdî di dilê me de heye gelek mezin e. Bes em tên vêrê em kekê sist dibînîn. Hisa qewmî di navbeyna miletê me de gelek kêm e. Tirk, Ereb, Ecem ew gelek xwe tiştek mezin ser me hesab dikin ke enema me qewmiyet nîne. Bes me qewmiyetê hey bes em nizanîn çawa qewmiyeta xwe bidîn rê. Me nizanim me çi bêjim yanî hindek tiştê muesir e me'el esef mirov bêjitin. Ez gel gelek heval û biradara tirînim ez berê xwe dimê ez tiştekî qewmî li nik wan nabînim. Dîn pitir e ji qewmiyetê. Te barî bi xwe hebû ku rojekê tu bêya di nava Zaxo de ve, di nava kes û karên xwe de ve, di nava welatiyên qeza Zaxo de. Te barî bi şiyanên xwe hebû ku rojekê tu seredana vê cihê bike. Belê min barî hebî çunku me xwîn me şehîdê dayîn. Ez jî kurê şehîdî me û ez birayê Kurdistanê me ew jî şehîda ye û wextê me ew xwîne riştî û me gelek rezalet ji destê ereb û ecem û tirka hemiyayê dîtî. Me baweriyê hey her rojek bêtin yanî em bigehîne armanca xwe. Armanca me jî Kurdistan e. Peyama te çi ye ji bo wan gencan ev gencê niha cîlê niha ev ê barî bi xwe ne? Tu çi dibêjiya wan a? Çi axivnekê dibêjiya wan kesan? Ez dibêjim wan hemî tişt ne madde ye. Hemî tişt manewiyat û qewmiyet e. Eger însanî manewî û qewmî xwe bi quwet êxist dê ew tiştê dî jî ew ê wî bivêt ew jî dê bi dest keve. Tu dibêjî yanî rojekê ku ev welatiyên qeza Zaxo barî bi xwe hebitin, ew kar û projên tizrêt wan a de heyn, naxêt wan a de heyn, rojekê cêbecê bibin. Ez bêjim heker astengê ji dewletê dûrmandûr nebin, ew dê ew dê wan tişta hemiya cih înin û ew dê û armancê şebabê me jî û yê me jî pêk înin. Ez wisa dibînim. Xelkê kî ve? Şingalê. Xelkê Şingalê. Belê. Ew ke te seredana Zaxo kiriye, Zaxo çawa ye? Wala bi rastî gelek a xweş haka gotiye made êc dibinin bo xwe tên sefrekê derdikevin bo xwe hinek wênda girin êc dibine li mal de. Belê. Te barî bi xwe hebû ku tu digel hevalên xwe bêye Zaxo? Belê belê. Zaxo a min e înşallah. Tê dîm serkeftî bin Kurdistan. Te çi axtinike ji bo wan kesan ku ev ên barî bi şiyanê dixwe neyê? Xwedê manê hemî kes nabine yek nefsî yek. Hindek kes heye bawerî xwe hene û hinek dîne mesele bawerî bi xwe nîne. Hemî kes nabine yek. Mesela noke bi xwe min baweriya bi xwe heye mesela. Tiştê de min dest pê kir dê temam bikim. Tu nabînî gelek jara genc barî bi xwe namînî tên yanî gelek karê tên gelek projeyê tên dimîn te damayê dibiştin barî bi xwe nîne ez vî karî bikim an barî bi xwe nîne ez berdewamî bi xwendina xwe bidem. Tu çi dibêjî bo wan genca? Xwedê dibêjim her însanekî wek gotî tiştek kira aqilê xwe de heke bişêt meka wek dilê wî bi vê dê çi bo wî tiştî dê qen'e bit meta dê bo xwe kit. Weka gotî ça mesela çi zorî ser nebin dê ku bav zoriyê lê nekin birayê wî zoriyê lê nekin tiştê bi vê meta dê bo xwe kit. Te xelkê kî ve? Ez xelkê Şingalê me. Xelkê Şingalê. Belê. Belê. Gavika hatiya Zaxo tu bi geşt hatiye yan ji tu xwendkarê tu li vê re dixînî? Na wela ma wisa sefre saetî me ez li kampê dixwînim. Tu li kampê dixînî? Belê. Belê. Evrûke te seredana Zaxo kiriye, seredariya xelkê Zaxo, herîsan hemwelatiyên qeza Zaxo çawa bû digel te de? Te çawa roja xwe borand evrûke? Bi rastî Zaxo gelekê canî xweş e, zilam ji xwe re bigerî. Zilam xweş bîra dike zilamê ez bê Zaxo gelekê xweş e. Ez gelekê mirteh bûm heka îro li cef li dem hevalê xwe ez geştîme Zaxo gotî me fereka xwe lê dam geriyan gelekê xweş bû. Te barî bi xwe heye bi şiyanê xwe rojekê tu projekê encam bidey karekî bikey karekê baş bikey. Înşallah erê. Her kesekî şoleke li dilê wî de bê û bibê bike înşallah wê serkeftî bê giha armanca xwe. Tu çi dibêjî bi wan kesan ku ew kesin barî bi xwe ney? Ew kesê bawerî bi xwe neyî hindek hene acizên bawerî bi xwe nemane çi nabê dest ji şolê xwe berde tişê xwe berde. Bila şiyanên xwe bide xwe û bêje ez ê şol kim û ez ê bi ser kevim. Ne carekeke zilam ket ev zilam seqitî. Car car zilamê nacam zilamê pêş de çin. Tu nabînî gelek cara dibêjin min bawerî bi xwe nîne û bît bawerî bi xwe hebitin jî bes wî karî encam nade. Dibêjin min bawerî bi xwe nîne ji ber ku dewrûberên wî Bijîn wê bariyê bo çênakin, wê hemasê bo çênakin ku evî kesî barî bi xwe bidin. Peyama te ji bo wan kesan çi ye ku ew kes in yanî barî bi şiyanê xwe neyî? Peyama min ji bo wan kesa ye şiyanê xwe neyîn, bawerî pê neyî. Ez dibêjim heke guhê xwe nedine alemê û bêjin ez ê çim şoxlê xwe kim, bila neke de cara berê ser nekevim jî cara du înşallah ez ê bi ser kevim, wê serkeftî be. Belê bes pa heke zilam bêjin ev ê he gotem got neşeyî tiştekî tu neşeyî karê xwe bikî û min dev ji karê xwe berda ev karê min çû ji dest min çû. Lazim e her şoxlekî zilam kenê tê zilam rêve bibe tiştê destê zilama bê zilam ji xwe re bike. Dê barê dema tu xelkê parêzgeha Dihokê neyê Zaxoyê. Belê. Ev rû kete seredana Zaxo kiriye. Rewşa Zaxo çawa ye? Rewşa bêjin xelkê di nava senterê Zaxo de, qeza Zaxo de çawa pêşwaziya welatiya dikin, çawa pêşwaziya xelkê biyanî dikin? Zor spas bo evê derfetê. Rastî Zaxo bajarekî ji wan Bajêran e, bajêrekê dilveker e û xelkê wê, ehlê wê camêr û muhterem û bi rêz û teqdîreka zêde zêde li mirovî digirin. Xaseten me peywendiyê digel hevala heyn. Eger em bêyne vêrê û wana pê nehesînin, em zanin em ithatîn û me seredana wan nekire, gelek cara xweş me aciz jî dikin. Yanê bi şiklekê yê yê bi giştî xelkekê tena û rehet û yê muhterem. Pêşewaziyeka geleka baş mirovî dikin û bazarê Zaxo û cewê Zaxo û dewrûberê Zaxo yanê cihê dilê mirovî pêvet bi cihekê dilvekere zor heş bajarê Zaxo dikin û heke em bêne Zaxo min digote hevalet xwe ji mirov seredana pira delal nekit û seredana hevalet xwe nekit ke nema em nehatîne heçku nehatîne Zaxo. Te barî bi hevalên Zaxo heye ku tu bê defana seredana wan bikey? Gelek. Welay baweriyeka zêde zêde. Me ya pey. Nuke ji me peywendî bi sê hevala kir. Em li întîzarê wan a, çaverê wan a ne. Bêne sîkê di gelek darinî ne xwarê, qehwekê, çayekê, sohbetekê bikîn. Kêm kêm du saeteka, du demjimêra dimînîne di gel de şinîka dê qesta bajarê Dihokê keyn. Babatê destnîşankiriyê programê derbirîn me ev roke qesta Zaxo kiriye. Bizanê ra û boçûnên welatiyên qeza Zaxo di ser babetê me çi bêtin ku babetê destnîşankirî ser baweriyê ye. Tu wek gencek. Çend baweriyê bi şiyanê xwe dideyî? Te çend bawerî bi hêz û şiyana xwe heye? Carê destpêkê bawerî ji wan tiştê gelekê giring e evro ket jiyanê de vê tenya şemiyê meztir mirovî bawerî bi xwe hebit nefsa xwe hebit. Û Rebbil Alemînî Ezze we Cel pêxemberiyê firey kirîn da baweriyê bo alemê çêkin û bawerî bi xwe hebit da bişin karet mezin mezin encam bidin. Evro ket waqi'ê vê gavê de digêle şoka gorapana siyasiya vê gavê de. Em evro ke pêtivî baweriya siyasî ne, baweriya komelatî ne, baweriya aborî ne, baweriya yanê ji hemî canibit heyatê de yê di jiyanê qulaçkê di jiyanê evro ke em pêtivî baweriyê ne di hemî mecala de. Ne mecalek meselen baweriya di navbeyna hevala de ma baweriya siyasî bit ya navbeyna hindek layenit siyasî û bi tenê evroke em Kurdistanê evroke em pêtivî baweriyeka gelek zêdetirîn ya meztir ya pêstir û baweriya şemî ya meztir mirovî bawerî bi xwe hebit. Bo nimûne ez gencekî şiwana me min baweriyeka mezin ya bi xwe heyî. Belê ev baweriya min bi xwe heyî belê layenê miqabil eger dergeha bo min venekit gelek cara dê bite sebebê egerê ji destdana heta ya Ev ê baweriyê ji. Ev baweriya niha li devte ku tu dibijin baweriya xwe, ev baweriya te ji kî ve hatiye? Ev baweriya ya ji hêz û şiyanet min heye. Ev baweriya ji wêrê hatiye, ev baweriya min min bi Xwedayê heye. Mesela min bi kîtaba bi kîtaba kîtabet Xweda heye, bi Quran heye, bi ev ev rîsala Pêxember Selam Mihemed aleyhîsselatu selam pê hatî, ewî ev baweriya ya bo me ya ku dibên ron kirî ku me bi xwe hebit, me bi ka hêz û şiyanet xwe hebit em şên evroke karekê mezin mezin encam bidîn û gencit me evroke hemiya. Yani eger ev desthelate ya harîkar bit evroke digel gencit me, me gencî hey xudan şiyane, xudan taqete, xudan arezû ye yani baweriya bi xwe hey. Belê sulta vê gavê mixabin yani Ya wel evî gencî kirî gelek cara bawerî bi xwe nabit. Tu nabînî her ser axiftina te, tu nabînî gelek cara ev gencê niha, cîlê niha, yanî ema bêjim temametî barî bi şiyanên xwe nemaye, yanî hemî tişt dibêjîtin hemî tiştê ji destê min çoy. Ekîd. Belê, peyama te ji bo wan genca çi ye ku ew gencên heya niha barî bi xwe neyê? Ekîd, ev e sebebekî reîsî ye gerek e ku dibên yê serekî ku evan genca barî bi xwe nebit her zivritin bo bo desalatê, bo nimûne ev rûke qutabiyê me derçoyê zankoye, derçoyê Peymangehekê heza kariyay, heza şoliyay, vêtim çite te wî canibê eko dibin muxtas pê û kar biket. Belê eger dergeh lê nehatine vekirin, salek, du sal, pênc, şeş sal bi ser veçûn, bi ser heta barnamayî ve yanî heta eve dê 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 ew ew şolê pê muxtas yanî gelek cara dê ji bîr ket, barî bi xwe namînet. Yanî rêk dergeh bo evan genca bête vekirin, çi cara bê hîvî nebin, bê emel nebin, her wekî Rebbil Alemîn jî dibêje me wela teqnetu. Yanî bê hîvî û bê emel û bê bawer nebîn, me bawerî bi xwe hebit û bi hêz û şiyanet xwe hebin. Heta Îbrahîm eleyhîsselam heke bi mefhûmekî Quranê Rebbil Alemînî nîşa me dayî, zelamekî bi tenê bî, gencekî bi tenê bî, belê Rebbil Alemînî wesfa wî kir, Inne Îbrahîme kane umme. Ummetek bî di eqîda xwe de, di bîr û baret xwe de, di emelê xwe de, yanê di mesîrê, di xizmeta dewr û bera de. Yanê em çi cara bê hîvî û bê emel nebîn, ev rûke heke derfet bo mirovî heke şilayê sultê ve nebit, yanê kertê taybet û hindek canib dît vekirîne, mirov evan pêngava pavê çi cara bê hîvî nebit, da bigehte heta du mah yê razîbîna Rebbilalemînî ji û miletê xwe ji ji xwe razî ketin. Tu wek welatiyekê Zaxo. Belê. Rewşa Zaxo çawa ye? Welatiyên Zaxo çawa rojanên xwe diborînin? Çawa jiyana xwe diborînin? Xwedê wekî hîn dizanin. Elhemdulillah diborit. Çawa bi dê borit. Bes ba wekî am qeyran e û şol kêm e û meselen Gencê di me ne mecbûr in bên van dira xwe mijîl kin ji bê şolî bê karî. Bele. Tu wek genc te barî bi şiyanên xwe heye? Xwedê me çend barî bi xwe hebit. Divet hikûmet jî harîkar bit meselen hikûmeta me harîkar bit. Meselen ne şert baweriya me bi tenê ye ku baweriya me bi me bêt. Baweriya me me barî bi xwe heye bes pa wekî dibêjin destê di me kurt e. Bele. Ew kesên heya niha di gel te de ku di gel te de dijîn wek hevalên te, wek dewrûberên te. Te barî bi wan kesa heye ku tu şê her axiftnek û her peyameka te bît yan her projeyekê te bît tu bi wan bibêjî? Xwedê hindek hevala belê e bes ne hemî kes. Tu çi dibêjî bi wan gencan ku ev ên heta nûke barî bi şiyanê dixwine ku her kesekî hizreka hey heta nûkeyê ma rastiyay barî bi xwe nîne? Xwedê tu zanî çawa ne? Şert ew e mirov barî bi xwe hebit. Heke mirov barî bi xwe hebit her şolekî dê şê dikit. Dê serkeftinê bi dest xwe ve înet. Barî serê her tiştekî ye. Mirov bariyê bi xwe bînet. Barî bi xwe hebit bo şiyanê xwe, bo şolê xwe, meselen xwe bavêje di şolekî yan jî hemî tişta ma. Divêt mirov barî bi xwe hebit. Di jiyana te de kesek heye ku te bawerî pê hebit? Taban yê hey. Bele. Peyama te çi ye ji bo wan geca ku te vêt heta nûke bawerî bi xwe nebitin? Xwedê peyama me ew e bila her kesek bizanit şert baweriya ku mirov bawerî bi xwe hebit. Heku mirov bawerî bi xwe hebit dê şit her şolekî ket serkeftinê bi dest xwe ve bînit. Heku mirov wekî dibêjin kevit jî Mirov dê dişit dîsa ser pê xwe bisekinit, dîsa rabit ser xwe, ji serî pê ve dest pê biket. Ew e mirov bawerî bi xwe hebit. Tu wek ji welatiyên qeza Zaxo. Belê, rewşa Zaxo çawa ye? Çawa rojan xwe diborînî di nava senterê Zaxo de? Û bawerke baş e elhemdulîlah. Em ji wek hemî hawlatiya rojane xwe diborînin, bi şûlî û kar û erkê xwe em diborînin. Sebaret baweriyê. Bawerî baştirîn tişt e ku teqrîben bi îmanê ve girêdayî ye. Ew miletê bawerî nebitin, ew milete gelek gelek paşketî ye. Vca çi miletê hebitin? Noke bo nimûne, em wekû Şerq Lawsat baweriya me gelek gelek kêm e. Wek wê Ewropî, ewan bawerî gelek gelekê bi xwe heyîn. Yanî bilakis. Diviya baweriya me di qatiyê ya wana ba. Bes pa bo baweriyê maalesef em gelek gelek îmana me yê zeîf bî. Eger hat û mirovî bawerî nebit her şûlekê ku em bikin em dê feşelê înênê tê de. Tu wek genc, tu wek genc te bawerî bi xwe heye ku her karekê tu bikey? Xwedê ne gelek. Çiko zirûfên mirovî taybet li vêrê naxwazin mirovî baweriya mikum hebite bi xwe. Di jiyana te de kesek heye ku tu baweriya xwe pê bînî? Belê dê heyn. Yê teyn. Bara wekû deyk û bab bo baweriyê û ji hemî kesekê nêzîktir in. Û hema mirov bi xwe jî divêt xwe wesa bawerî Wasa camêr bitin, baweriya xelkekê vica mirovî bêtin. Ne ku ez sawla dîtinê, berpirsê di me, endam parlemanê di me, hikûmeta me, divêt wesa bit baweriya xelkekê gelek gelek bi wan bêt. Bes pa cihê daxê ye yanî. Belê bîneran, bînerên programê derbirîn. Ew we ji bînerî bû kirê ra û boçûnin çendîn welatiya bûn li nava senterê qeza Zaxo de. Li dûr tewerê destnîşankiriyê vê xelekê ku ew jî li dûr baweriyê bû. Gelek kesan digot ku bawerî divê tu mirovî bawerî bi xwe hebitin û hindeka jî digot me bawerî bi dewrûberên xwe nîne. Hindeka jî digot me bawerî bi xwe ya hey. Ew we ji bînerî bû kirê ra û boçûnin çendîn welatiyên qeza Zaxo bû. Ji van bimînin lê xelekeka dîtir û cihekê dîtir. Tayê demê xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî dibîtin.